Şêx Merwan Kîwan yek ji şêx û kesayetiyên olî yên Druzî ye, gelekî naskirî ye li parêzgeha Swêda, got, ew dixwazin tevlî Îsraîlê bibin û korîdorek di navbera Swêda û Rojavayê Kurdistanê de jî were vekirin, di navbera wan û herêmên Kurdî de dibêje ew dixwazin korîdor hebe, rê hebe û ew dever di bin kontrola Hesedê de ye. Merwan Kîwan dibêje, rewşa mirovî li Swêda gelekî metirsîdar e û bang li Îsraîlê kir ku parêzgeha Swêda li nexşe li xerîteya Îsraîlê zêde bike. Dibêje DAIŞ'ê çekdarên bedû, çekdarên ser bi hikûmetê ve ku gelek ji wan ne Sûrî ne, biyanî ne, li gor gotina wî li Swêda bi hev re komkujî kirine. إلى كافة المنظمات الحقوقية والإنسانية في العالم. Ji bo hemû rêxistinên mafnas û mirovî li cîhanê, ji bo hemû dewletên cîhanê, ji bo hemû gelên cîhanê. Çiyayê Durzî û gelê Durzî bi cihêrengiya xwe re li gel birayên me yên Krîstiyan ev du hefte ne li pey hev ku li çiyayê me yê Durzî hatine dorpêçkirin û em ê bikevin hefteya sêyemîn. Em di bin dorpêçeke tund de ne. Çima ev dorpêç? Cîhan ji me çi dixwaze? Gelo dixwaze piştî ku nikarîbûn me bi guleyan bikujin, me bi dorpêçê bikuje? Em hîn jî ji aliyê vê statûya Sûrî ya Sunnî ya Daişî ya terorîst û çeteyên wê ve ji keriyên Bedû yên Daişî û keriyên eşîrên Ereb ên Daişkirî û ji keriyên Daişiyên biyanî yên cîhanê ve dorpêçkirî ne. Tiştek nemaye îro tûrikê ardê dawî ji aliyê firneya otomatîk ve tê pejandin. Em korîdoreke ewle, bilez û tavilê ji Îsraîlê, ji Urdunê, ji bakur rojhilatê Sûriyê dixwazin. Em dixwazin bi paraşûtan hemû pêdiviyan ji me re bişînin. Em tîmên bijîşkî û nexweşxaneyên meydanî dixwazin. Em ard, av, derman, şîrê zarokan dixwazin. Em her tiştî dixwazin. Em tîmên pîşeyî yên enerjiya rokê dixwazin. Ji bo karkirina jeneratorên bîran, ji bo karkirina nexweşxaneyan li Swêdayê, paytexta Çiyayê Durzî û dewleta Durzî ya dagîrkirî û li herêma Selxed û Şehbayê. Em tîmên rakirina mayîn û teqemeniyan dixwazin. Em hatineke bejayî dixwazin, bi mercê ku ne ereb û ne jî îslam be. DAIŞ hîn jî me dorpêç dike. Em parastineke navdewletî ya lezgîn dixwazin bi mercê ku ne erebî û ne îslamî be, divê tavilê be. Gelê Durzî rizgar bikin. Em olekî serbixwe ne, em neteweyek in. Em neteweya Durzî ne. Sykes-Pîko em li çar dewletan belav kirin. Em dixwazin tavilê tevlî Îsraîla sekuler û demokratîk bibin, em dixwazin gelê xwe rizgar bikin. Çima ji bo terorîstên Hemasê yên ku Xezzeyê dagîr kiriye û êrîşî gelê Cihû yê hezkirî dikin, alîkarî ji bejahî, ezman û deryayê ve ji wan re herikî? Çima gelê Durzî du hefte ne dorpêçkirî ye û kesek xwe nalivîne? Gelo ji ber ku ew sunne ne û em Durzî ne, ma ev tiştekî maqûl e? Wijdanê cîhanê li ku ye? Em li ser axa xwe ya dîrokî dimînin. Em ê li ber xwe bidin. Gelê Durzî rizgar bikin, gelê Durzî rizgar bikin, gelê Durzî rizgar bikin. Kerem bikin.